Eylül Kaya keçekî 18 saliye û ciwanê ye. Ew li zanîngeha Hacettepe ya Enqerê xwendekarê beşa antropolojiyê ye. Taybetiya herî mezin ya Eylülê ew e ku dengê wê soprano ye û ew bi stayla operayê kilam û stranên Kurdî bi deng dike. Ez dengbêjiye gele hez dikim çünkü ez zanim çîrokema jî dengbêjiya da veşartiye. Loma ez Eyşeşan guhtarîkim, ez Meryem Xan guhtarîkim, ez Şakiro guhtarîkim. که به زمانش بف دوسته وی بلش قلب و دل خو کافره Hedefa Eylülê ew e ku ew weke dengên Kurd yên soprano Mizgîn Tahir û Pervîn Çakar li hember girseyên mezin konsertan bide û çanda bav û kalan bi dunyayê bide nasîn. Ez dixwazim bibim hunermendekî wisa. Bi dengê min, sanata me, müzika me, kültüra me bi dünya nas dike. Dengê me soprano ye, ev jî stayla opera ye, ev jî ne kolay ye. Lê ez dibinim ku dengbêjî operayê gelek nêzik e hevin. Lêle berivanê kuba Bavên Eylülê jî divê rewîtiya keçika xwe ya di oxira hunera Kurdî de gav bi gav bi wê re ne û ew her palpiştiya keçika xwe dikin. Me malê da jî dengbêjî pir guhdarî dikir. Bervê çendê meyla qîza min jî kefte ser wê pirsime dikir babo ev çi dibêjin ev çi dewê dikin. Ser vê çendê jî ew bixwast kurmancî bêje. û dengbêjî bêje dengê wê pir xweş e û ez gelek pê heyecan dibim. Eylül pir hej kelamatike. Yani tu Eylülê bihêlî şevaqê heta êvarê strana bêje wisa hej stranê berê gele araştırmıştike xwe dixûnît. Ez hez dikim kîça min bibe yek Eyşeşan, yek Meryem Xan. Gerçi qedera wan gele ney baş e, ez hez dikim ya kîça me piçekî daha xaş bibît. Kîça min ez hez nakim bibîte popülîst, ez hez dikim bi kültûra xwe bête naskirinê, bi zimanê xwe bête naskirinê, bi dengbêjiya bav û kalê xwe, bapîrê xwe bête naskirinê. Ez hez dikim kîça min jî li vê rêyê da şibiya Pervîn Çakar, Nîzamettin Arınç, şibiya wan eğitimekê baş bibînît xwe bidête pêş. Salên dawî de jî bi dehan kilamên dengbêjî ji aliyên dengên soprano yên Kurd ve weke opera hatine xwendin. Vaya Eylül Kayaya ciwan jî li wan hunermendan zêde bûye. Abdulselam Akıncı Rudaw wan